Navê min Sidîq e, Sidîq Qizilqûş. Em xelqê Panîgê ne. Panîgê em meha pênca da der tênê liha vê derê. Em tênê vê derê jiyana heywancîtiyê dikin. Başqe îşekî me yê kempê bikin tune. Sadece em heywancîtiyê dikin. Heywancîtiya me jî mesela pez nîne. Dewar e. Ji dewar em tîne vê derê em çar meha pênc meha vira dimînin. Zozana me vira navê wê ya Tirkî Dîbeklî ye. Em tênê vê derê çar meha vira dimînin ê barana şiliyê ê zehmetê me pir heye vira. Em tênê jiyaneke pek isa xweş jî nîne. Jiyaneke zor jî zor e jî. Berê qasê tu lê dinyerî ziyarokek vira nexweş dikeve, şilî hewe, baran hewe. Ew ziyaroka vê derê perîşanî çêdibe. Riyê me zef nerind in. Hûn xwe jî hatin we lê nihêrî. Çaxê şilîk dibare vira erebek nikare du roja here Îdirê. Eva dera jî Baxlî Ixdirê ye. Ji gundê me jî Baxlî Ixdirê ye. Jiyana me vê derê yalîkî xweş e yalîkî nexweş e. Xweşiya wê ya ev heye hêşînayî ye, gul sosin in, çîçek in. Tu lê dinyarê heyan çaxê ki radiwe swê zû herek cikî de qêrînî ye, qûştînî ye, heyanê xwe re, ziyara xwe re ûraşmîştin. Mesela jin jin wularax, pîrek wularax ez bêjim, pîrek vira zehf zehmet dikişîne. Ê tabî kî jiyana me Kurda jî em çi tiştê me yî giran hewe, çi tiştê me yî zor hewe em davêjne ser pişta pîreka. Ane çi tu çê pîra? Goşt e. Goşt xwe da. Tu goşt saw çi çê dikî? Saw mêvanê xwe çê dikim. Mêvanê te yê ku ne? Mêvanê min hevalê min in. Saet çora de radiwim em sê zû pe dewarê xwe didoşin. Dewarê xwe rê dixin, gûrkê xwe rast dikin, tênî şîrê xwe dine manderê. Agirê xwe vê dixin, çax dikelînin. Radiwin, îşê me ew e. Hûn şîrê xwe ça dikin? Em şîrê xwe dine manderê. Paşê mandera çûlê hûn daha ça dikin? Em ça dikin? Em xwe re rûdinê, îşlemê destê xwe çê dikin. Hûn makîna şîr lê dixin? Na em hê şîr lê naxin, em hê dine manderê siwê derdê mêra pere ne siwê. Perê we îro dan? Na yê siwê em ê daha binê, daha em nanê em ê daha makînê bixebitîne. Derdê mêra pere ne, em ê mêra pere têxine cêvê mêra a dîsa em qirta qirta me jinan e mêr jî pere dixwin digerin. Ên çima qebûl dikin? Ez qebûl dikim dojo. Ya ew ji tina nane qumbar, nane tiştê ew, ew ji mala xwe re, kulfetê xwe re, me re didine îtacî. Ama demerin. Wey Xwedê Rebî cara bêsvengê ez ê çi bikim dixwe ji vî dilî. Hele bala xwe binê bêsvengê mal xirabo min dî kewa gozel li xwe rastê li hilanî. Ji mal derket borda ma qazê bêsvengê meşa quling nav koçerê cêrîn da dimeşa lo dimilmilî eman. Gelî hevalo girna min got keçî kurmalê Piştî re malê dikî xwelî sebe li wî dilî gola ku gelo bêsvengê min xêr nedî ji xwe bêsvengê her çar roj miradê di ewilî. Ez ê çi bikim gelo bêsvengê mal xirab bû. Dayika donze dergûşa me ez ê çi bikim ji te jê wî ji xwe jê wî jê ji vî dilî. Ya xeyr. Hela were qasekê bêsvengê me ser kaniya binya mala rûnên derdikule dunya li ke tev birêjin. Mal xirab o ji vî dilê hanê tu çi dibe wê tu çi bi kulî. Navê min Lezgî Gulcan e. Em xelkê Panîgê ne. Berê eva yayla dest me de nîno. Erê yayla kalkê kalkê me wan e, bav kalê me ye yan em nehatinê. Dönema me em mezin bûn em nehatin. Em çûçik û me nizanû em paşê me fehm kir mezinê me berê hene ku îtiraz kir eva yayla. Eva yayla ketû dest zorê. Zor jî avê milî de. Wana heta niha hil dida datînî. Îsal 8 salê me ye. Em hatine vê me hema saet dawe şikat kirin, ketine şikata wan me vo 20 sala kişan. Ev olaya 20 sala kişan en son me qezenç kir. Muxtarê me, heyeta me, aksakalê me eva yayla qezenç kirin. Berê ya me û yanî ara bav kalê me da. A paşê eva yayla me re qezenç kirin. Îsal 8 sal e em tênê vê yaylê. Vê yaylê jî em tênê vê yaylê gundê Panîgê, yayla gundê Panîgê ye. Me qezenç kiriye, em hatine vê derê. Wê şûnda 600 mal e kê tê tê yanî yê bê. Yayla her gundî her kesî ye. Wê şûnda em tênê vê derê em çar meha vê derê meha mayîsê tênê daha doğrusu em çar meha vê derê dimînin. Akî dinê jî em bar dikin diçine gundê xwe. Gundê xwe jî heyanê me heye, dewarê me, pezê me heye. Em awî terî geçima xwe dikin. Zozana me ye em tê de rind geçima xwe dikin. Yek derdikeve duê ya û duê eva zozana xweş e. Dilên gerî derdikeve terefê cîkî de terefê devletê de qaynaxekî duje duê eva yêra min e. Mesela nexweşiya wê jî eva 4 sal 5 sal beriya vê ya vê zozanê de du hev mêr hatine kuştinê. Ev jî çi bû? Ev jî mesela gundekî dinê vê derê Qere çomax jê re dibêjin. Dawe ser vê zozanê vekirû. Ça bû em gund olarax em xwe xwe hev ketin. Du mêrê me hatin kuştinê vira. Nexweşiya wê en nexweş nexweşî ev bû. Akî dinê jî wele jiyana me vê gavê zaf xweş e. Dilên yer a niha baran tê serma ye. Sermayê çêbû. Serma çêdibe wele jiyana me nexweş e. Em zaf zehmet dikişînin. Şilî bibare niha şilî bibare me re rind e. Ji çaxê şilî bibare bibare me re rind e. Heyanê me têr dixwe. Heyanê me ev çêre hêşîn hêşîn de têr dixwe. Sakî dinê jî em ê 10 roja dereng herin. Em pey wê ketin em dên înşallah yê xweş ve yê baş ve înşallah me re jî wan camêrana re jî me tiştê nexweş ev bû em nika hûn hatine vê derê me re tişkî zaf xweş e. سجاري شر شركة سجاري قال يا زيلا تاونو قرا. Heyfa min nayê kuştina kekê Cemîlê bavê Reşî kekê Pakîzerê heyfa min tê cote xanimê mala bavê min e konê bavê min ê Reşî Reşî wê bi te re. Ez navê Ebdulhemîd Begê me. Navê kalkê min Mîrza Axa û zemanê şerê gelî zîla got bol zilm zelalat me dikirin. Anî got em dane ber topa tivinga got em qir dikirin got malê me, hewanê me, birê pezê me got me gidihîştin got me malê xwe terk kirin. Got me qundaxê xeylekana dihîştin em dihatin. Anî got me tekem hebîye pêçenikê de bîye awîne pêçeka wê digihîl de hîştine hatine. Dihîştine hatine kalkê min tîne malê xwe dê malê min çi heye ez bim hewanê xwe pezê xwe gişkî dêle tê hina zêrî zeberî hebûne. Hespê xwe derewîne dê ez ê xelas dikim dê belkî xwe ez pê hêsîrê xwe xwî dikim ez. Şeş heft bira bûne. Di bira derbazî ya li Ermenistanê din sa hêsîriyê tênê çar bira jî tênê vê derê Îdirê dimînin. Ayla ana paran parça dibe. Herek cîkî de diçe. Di du diçine Ermenistanê çar hewtênê vê derê Îdirê anê hêsîriyê belengaziyê tênê. Konê ana bombe lê dikeve Ebdulhemîd Beg jî ne û çaxa hikûmatê dixe. Ser wana digerin gişkî qir dikin, gîl de gişkî qir dikin. Yek belengaziyê tên, yek feqîriyê tên, tênê vê derê herek cîkî de dibe bela belayî dibe herek cîkî de diçe. Zor zehmetiyê belengaziyê bûl kişandine, bûl bûl acî dîtine. Kalkê min kurê xwe tev tênê kuştinê de. Hikûmet uçaxê ser digerine bombelemîş dikin malê wana, konê wana, yêrê wana bombelemîş dikin. Digerin kêjan mêr jî nav de mêrxas bê wî lê dixin hemû wî mêrî dikujin. Kên serê xwe lûs dike lê dixin wî dikujin. Nahêlin serê xwe bilind dikin. Kalkê min kurê xwe wî tev tênê kuştinê de wî şerê gelî zîla de. Hêsîdiyê tênê kuştinê de. Navê ya navekî Têmir bîye Têmir Mîrza Axa tev tênê kuştinê de. Navê xwişka wan Şerê bîye. Şerê jî hema se qundaxa birê ya gîl de dêletê jina birê dêletê dê ka qundaxa Têmir kanê. Dê wele dê me qundaxa Têmir dê me gîlî de hîşt. Nava wî şerî nava wî eskerî de nava wan top tivinga çe qundaxa birê xilde tîne. Dê ez ê cava birê xwe çi bidim. Asa hîsîriyê belengaziyê tênê birê Îdirê barindirmîş dibin. Min got bereka çayê qereçama ku niçîta tê de tê dengê zeyê mala bavê min e çapike çelenge wê egîta Lê dayê xwe zila dê bavê zeya ne birîndar ya xestexana zilmê êbatan birînê zeya çavê serê xwe bedîta Lê lê dayê lê lê dayê min got çi erd e çi welat e. Mustawa zayê mala bavê me dikin guhê wan guharin çepilê wan saeta kêcekê bînayê rojekî merî malekê sê cinya ziwa bide tîra tavê bûye qiyamet e. Hema me eva dera zozana bavê me û me derbas kir heyno heyno gêwire berê da bavê me apê min va eva zozana zebt kiriye. Ji Tûrinê re talon kişandine Tûrinê zûzan doyî. Hato kete vê orî ji Zûrelî ro Zûrelî ro deh sal belkî pêşiya vê ezo. Lûşoyo deh sal pêşiya vê belkî deh hewe da ne lezgî. Deh hewe. Ya bavê min dî ortê derket da kurê opê min birê min lê xist. Kurê opê min lê xist birê min lê xist birê min kurê Bedrî Lûşo lê xist kurê opê xwe kuşt ji ortê derket çûne erdê ohob kerdî çû kete viro boyo. Kurê opê min e denî gil lê man. Kurê opê min e dijî xwe xwe coka gule rûne hevdu gule berî hevdu don hinek ji nov derketin şikir no di sê molekê wana lê mane. Û ji ketê deh ponzdeh sala ku pêşiya vê ya Zûrelî dew zûzana wan kir. Zûzanê em Zûrelî û em gund gundîtî ser do girt. Wele şikir ser çor mêrê wan do girtin şikir qet û sefer jî negihondinî. Û coka zûzana xwe jî kirine dest xwe. Û dewele no xwe re zûzana xwe ne. Ji zemanê berî bavê min ê qoçox ye. Bavê min ê qoçox ye, opê min hatiye kuştinê, bavê min ê girtî ye, opê min hatiye kuştin, bavê min hatiye opê min hatiye kuştinê, bavê min re qe negotine. Heft sala pey kuştina bû opê min re hatine. Û hatine coka tev diçûne zozana xwe, me tev heyan diçêrand, me heyan dida pêşiya xwe em nav zorê re derba zû em diçûne dizgiya şolika. Zoreliya dida ser me. Wele zoreliya dida ser me, zoreliya. Digot şûlkê me nebin. Ji zeman hat rû da ser xwiyê me jî. Got em ê zûzanê ji we bistînin. Wele şikir zûzan jî nekete dîst. Dibêjim çi bûye ji gor dide. Merî kulux zûje da. Û de wele çok şikir vê rojê re zûzan ketiye destê 34 molekê opê min. Hema bavê min jî nav derketiye bedirê lûşûye çûye îderê erdê op xwe re kiriye ketî. O de wele babo, o de jî wekî dilê ez ê çi bêjim? Xwedê mezîla we kurmanca dirêj ke, kurmancê bênamûsî ji nav derxe. Amîn amîn. Ê de wele me qet tu tişt ji kurmancê bênamûs neyît. O de jî ku sona xiriyayê çawa diwe. Ê de zozanê berê, wele zozanê niha yê berê rindtir bû. Em biharê diçûn hetanî payîzê yekî tawa têzek nedît. Niha ereba gurre gurre tênê diçin. Xwe re sivê hetê. Horê me me horê yekî ca çi qasî ew kir ne hatin. Got çi? Go ereba. Wela pirsî şirî cem hûrê hene bira got. Mîrê miştire nizo. Ya kî organî? Ya montarê? Nizo na. O. Me behsa çi dike belkî aqilîm çi ye. O da jo zozon rind em hatinê Xwedê Elhamdulillah em heta vê govê hatinê bê xeta bê bela çi em kî çi ûloyî derbûz biye biye wekî di jî em e lê ne derkonî. Ez çêlekê xwe didoşim şîrê xwe dime mandorê. Tenê ye. Tenê me pîreke piyê çêlekî şeş çêlekî min in. Wa. Valla. Ya İsmail. Her ya İsmail ve heval İsmail. Ya Sur. Ha. Cigarekî me te jî ez qurban. Ha. Yani îro roja we rind derbas bû. Erê walla ser xweş. Germ nîn û. Germ nîn. Ne herangî sixintî ke we tune. Na Xwedê re şükür. Ê de selamet. Emîr û hinek ya ka tîbûn me xwe re temûz zilda bir. We çay. Erê walla me temûz erê walla me temûz zilda bir me çay jî ew kir. Eva qanûna me Kurdî ye hatiye vê derê. Ez zanim hevalê me me cî rot û cem me. Te ji ana gorî ya sixintiyê we rewşa we ça derbas Zaf xweş e Xwedê re şükür. Zaf xweş e. Gavanîtî zehmet e? Gavantî zaf zehmet e. Me risa û rizqê zgarê xwe xwe davêje êgir. Yani nika îro te nika metîn eva tu ber vî dewarî Heqê te mesela te xelas dike yanî ha tu mesela gelo bi heqê xwe distînî vî perî distînî tu sûyê pê gê çima xwe dikarî bikî nikarî bikî. Xwedê re şükür. Xwedê re şükür. Yanî tu pê dikarî mesela eva te heqê te tu pê dikarî xwe re golikekî bistînî veya xwe gê çima ziyarê bikî. Çok şükür ça pê çêlekê ji distînim tanê ji distînim qerar givî davramiştim. Muradî. Bêxwiyê nade yê heko yê min çok e. Murad. Were here. Ez derziyo tirşiyona. Oho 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 oho. Qurrê xwîn î ber bo ne ber bo ne yê sikê roke. Kurr ceware qolû rê sivik ya yê hon. Ne? Yê dok. Do do reş. Oho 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 oho. Hopka hopka bû ez bûm hedîrk. Oho, neyse dûr here, dûr here, dûr here, dûr here. Dûr here, dûr here, dûr here. Malê we bir û newayê şîr xwe re birin. Çi? Barış, herin golika bingerin golik kune. Golikê herin ha. Herin şilî hat golikê ebûn. Herin heyanê top kin, golika top kin, miqatiyê lê bikin. Ew ê şemsiyê bide wira. Te a jiyana me ev e. Em ê nika her ne bûne mêvanê birayê lezgî elakanê lezgî yê çayê bide me em wasa em hane. Yani cemî me yaşantiya me aha ye. Yaşantiya me em çaxek diçin tu lê yek duwe mêvanê yekî gazî dikê xwarin vexwarin ça xwe gişkî cem hev. Yani em eyne qaydê wek malekî ne. 40 male ew 40 mala hesab bike malek. Malek. Eva me bav kalê xwe de eyne hoa dîtiye. Hatine mala pîrekê. Aa. Mala A yaşantiya me jî ev e. Yaşantiya me ha pir xweş e. Ha zaf xweş e. Em tênê a 40 malê me hema haye. Tu lê niyerî yek çaxek bûye mêvanê yekî. Yanî farq qet tunîne. Gi eyne malekî ne. Ew 40 mala eyne malekî ye. Warê vira a tu lê çaxê baran çêdibe a gi topî malekî dibin. Cem hev rûdinênê sohbet dikin. Sohbetê Kurdî berê niha Duê ew duê heyanê min haye, ew duê heyanê pezê min haye, dewarê min haye, ew duê dewarê min ne rind e, ew duê dewarê te ne rind e, ya min rind e. A aha hev ra mijûr dibin, heneka dikin. A zaf xweş e yanî. A penêr Tilê tilê duê yek duje duê penêr çêdikin. Ez ê birayê xwe binêrim tabî. Penêr çêdikin. Penêr ja jin diçin pîrek diçin penêrê wana dingerin. Dê hela kanê penêrê te temaşe kin penêrê te rind e ya min rind e. Heka te çend bîdon penêr girtine. Hema zehmetekî boş e. Mesela zehmetê wan pîreka issa zor e, issa zor e her xweda bê bes. Keda dayika giran e. Ê tu lê dingerî çaxê ku wî penêrî top dike wî penêrî hil dide diwe. 10 bîdona, 10 varîla penêr top dike, diwe dide 200 milyon pere. Ewî 200 milyon pere jî duê ez ê herime bajar, duê ez ê xwe re kinca bistînim. Ê çaxê diçe kinca distîne, du hew fayke distîne. Faykek 100 milyon, 200 milyon. Pêpalê pêpalê hevala ji me xêr hat ya ew me barişa me barî. İnşallah yê biba, inşallah biba. Baran barî, baran xweş bibe. Walla barana me ji bor. Em ê cî çûne nav dinê bêsî. Tu metîn dewa çêran kiriye ew kûla dewa deng dê dayê dayê. No erd neçêran. Serê te. No me ew deran. Dendrê me ne.